جبو زاروکên bêdê û kesên govavê xwe di şerdewenda kirine mala zarokan hatiye avakirin ne tenê sergeheke di heman demê de qadeke jiyanê ya got zarok bi ewlehî lêbijîn. Rêberiya Ofîsa Parastina Zarokan ya Desteya Jinan Nûdem Şero diyar kir got gelek çalakî ji zarokan re divên ji bo got ew zarok li ser hişmendiyeke baş mezin bibin. Di şerê salan ê li Bakur Rojhilatê Sûriyê zarok bedêlê herî giran dane. Îro mala zarokan ne tenê bi peydakirina maleke ewle ji bo zarokên sêwî, lê di hema demê de bi girêdana wan a bi perwerdehiyê û amadekirina wan ji bo pêşerojê bi nirxên civaka demokratîk ve jî xebata xwe didomîne. Rêvebera Ofîsa Parastina Zarokan ya Desteya Jina Kantona Cizîrê, Nûdem Şero behsa armanca wan a ji vekirina mala zarokan kir. Nûdem Şero diyar kir ku mala zarokan ji bo zarokên sêwî yên kodê û bavê wan di şer de hatine kuştin, hatiye avakirin. Di vê malê de em karin bêjin her zarokek derbasî vê malê dibû bi rengekî cuda, bi çandeke cuda, bi exlaqekî cuda, bi zimanekî cuda, rastî me zehmetî gelek kişand. Di vî alî de ji ber nehesaniya zarok werê qebûlkirin kesên got di wê malê de ji xwe re dayîk bibînin. Nûdem Şero da zanîn ku perwerdeyên fêrkirina xwendin û nivîsandinê ji zarokan re tê dayîn û li ser fikrê civaka demokratîk mezin dibin û wiha pêde çû. Ji bo xwedîkirina va zaroka bû ji xwe em hemî jî zanin û xwedîkirina va zarokan ne tiştekî wilo hesan tê ji ber mala pêwîstî her tiştî ye. Zarok mihtêcî her tiştî ye. Ji bo vê yekê jî zarokê me jî medane xwendin. Ew zarokê medan xwendin yanî hejmara û em karin bêjin çilû didone. Nûdem Şero diyar kir ku di demên pêş de wê gelek projeyan ji zarokan re ava bikin û wiha bidawî kir. Dersê projeyên me hene em dixwazin ji wê zarokên hinek jî hene mesela xwendina xwe temam bikin. Kesên got dixwazin hinek jî mesela mewahibê we hene iyadat ji we re werin vekirin, mehelat ji we re werin vekirin, projen ji bo wa werin vekirin. Di hemî aliya de ez dawî de dixwazim bêjim ino zarok weke îradeyek em bihesibînin. Mafî wî tune nekin. Zarok weke şitleke rîhanî ne guleke biçûke em yanî bixwîna xwe